Selamünaleyküm hevalno. Em îro pêşbirkekê bilîzin. Ez moderatör im. Mîrza û Meryemê jî lîstikvan e. Ev pere kaxezê ye û şûşe ye. Ez ê şûşê dînim ser pere. Eger distê xwe bi şûşê neke û pere kanibe ji binî bikişînin, ez ê vî 5 milyona bidim wî ya. Ba ez ana datînim. Her kî du heqê wan heye. Kam dest pê bike? Mîrza tu ewilî biceribîne. Destê xwe şûşê bike. Yek çû dora te Meryem. Tu jî çû. Tu jî çû. Meryem tu. Xelas. Erê, dike xelas. Meryem jî bike xelas. Ez ê dûra ez ê biceribînim. Ew jî çû. Hevalo ne Mîrza ne Meryemê pêk nanî. Ez ê ana teknîkekê rê we bidim îzna Xwedê û nefêm bike ji xwe rehet e. Ez destê xwe şûşê nakim. Qet destê min şûşê nabe. Vay min 100 milyon destê xwe bi şûşê nekir û min ji binî kişand. Eger mere hişê xwe bişuxulîne, mere kane tişta pêk bîne. Heta vîdeoyê dinê emanetê Xweda bin. Emanetê Xweda bin.